Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve mewala. Bînerê têja silavet Xwedê el hewe bin. Tiştê şemiya pitir mirov di jîna xwe de xemê jê dixutin û eger wî bi duristî heqîqet zanîba, diviya wî ji hemî tişta pitir xem jê nexwariba, rizq û ecel e. Rizqê xwe çawa dê zêde ket û ecela xwe çawa dê paş êxit. Ev e mirov hatiye ser rûyê erdî ew bi van her du tişta ve yê mehtel e. Û Xwedê di ezel de wisa hez kiriye ev her du tişte di destê mirovî de nebin. Di ayetekê de Xwedayê mezin kerem diket û dibêjit, Ehum yeqsimûne rehmete rabbik, nehnu qesemna beynehum meîşetehum fîl heyatîd dunya we refe'na ba'dehum fewqe ba'dîn derecat. Erê ma ew in rehma Xwedayê te lêk vediken? Ne. Em în rizqê wan û jiyara wan et dinyayê de et navbera wan de lêk vedikeyn û me hindekî ji wan bi ser hindeka êxistîne. Ev e bi nisbet rizqî. Bi nisbet ecelî, Xwedayê mezin dibêjit, Inne ecelallahi îza caa la yuexxer. Lew kuntum te'lemûn. Ew ecela Xwedê bo hewe nivîsî nayê te paş êxistin eger hîn bizanin. Û madem neê te paş êxistin me'na naê te pêş êxistin jî. Riziq yê nivîsî ye. Ne kêmtir lê têt û ne zêdetir. Û ecel ya dana ye. Ne pêş ve têt û ne paş ve diçit. Vêca ev xeme Ya çi ye? Dilê xwe bo xema wî tiştî vala ke yê emir pê li te hatiye kirin û xwe bi wî tiştî ve mijîl neke yê Xwedê zeman bi dana wî daye te. Û baş bizane ku rizqê te nayê te birîn hindî ecela te mabit. Û ew serê Xwedê day rizqê wî nabirit hindî ecela wî mabit. Û riziq ne bi xwestandin û eqildariyê ye. Eger ne, heywanê di bê ezman hemî li binê berriyê da ji birsa de mirin. Û bila te bawerî hebitin ku eger Xwedê ji ber hîkmeteka ew pê dizanit dergehekê rizqî li ber te girt, her ew e bi rehma xwe dergehekê dî yê pitir mifayê te tê de bit dê li ber te veket. Û eger te delîlekê berçav bivêtin, hizra xwe di halê biçîkî de bike. Demê hêşta di zikê deyikê de xwarin û vexwarin Bo wî ku xwîn e, et rêkeka bi tenê re bo diêt. Ew pê dijît û werarê diket. Û gava ev rêke hate birîn û ew ji deykê vebû, şîna rêkekê du rêkê dî yê rizqekê xweştir û tamtir jê diêt ku şîr e bo wî diêne vekirin. Û gava bi şîr vebûnê ev her du rêke lê hatine girtin û şîr jê hate birîn, çar rêkê dî li ber wî vedibin yê di temamtir û baştir bo wî. Du rêkê dixwarinê, ew xwarinê ji heywanî û şînkatî digehinê û du vexwarin yê di şîr û vexwarinê di jî yê di helal digehinê. Û eger ew mir, ev her çar rêke li wî diêne girtin. Belê eger ew ji bextewera bit, Xwedê bi rehma xwe heşt dergehê dî li ber wî vediket ku her heşt dergehê di biheştê ne. Û hindî wî riziq bivêt bo wî jê diêt. Me'na bila te bawerî hebit ku Xwedê di dinyayê de dergehekî ji dergehê di rizqî li ber ebdekî nagirit, Eger ew dergehekê baştir bûyî û ep mifatir li ber wî veneket. Û ebd eger yê Xudan bawer bitin û Xudê xêra wî viya bit, gelek cara dergehekê rizqê bêxêr li bera wî diête girtin û Xudê wî ji wî rizqî. Bêbar û mehrûm diketin, çunkî Xwedê ew bo wî nevêt û edvêt wî biparêzet û ji parastina Xwedê ye bo ebdî ku ew wê rêkê li ber wî bigirit ya rizqê bêxêr pêvet êt. Eger xwe ji ber kêm zanîna ebdî ew nezanit jî ku ev rizqe yê bêxêr e, vêca sera wê girtinê eciz bibe dijî. Û çunkî mirov ji ecelê yê hatiye duristkirin û hemî gava yê bi lez e, wekî Xwedê dibêjitin xuliqel insanu min ecel, ew heşt tiştekê bi lez diketin û wî bi ser yê direng diêxit. Her tiştekê bi lez bitin, ew hej wî diketin û yê gîro bibit û direng bêtin, paş de dibetin, eger xwe ew ê direng bo wî diêtin, Yê baştir jî bitişwî yê bi lez digehtê. Ji ber vê çendê dê wî bînî ew dilê xwe dibite xweşiyê di dinyaya nizm û xweşiyê di bilindê di axiretê ji bîra xwe dibet. Û kengî kovana wî mezin dibit, demê li axiretê wan xweşiyê di bilindê dibînitin ji dest wî diêne kirin. Ji ber wan xweşiyê di nizm yê wî li dinyayê birîn û bo diête gotin, Ezhebtum tayyibatikum fî heyatikumud-dunya westemte'tum biha felyewme tuczewne ezabel-hûni bima kuntum Testekbirûne fîl ardî bixeyrîl heq we bîma kuntum tefsuqûn. Evro hewe çi bi xwe nehêlaye. Çî tiştê hewe viyayî et dinyayê de hewe barê xwe yê jê dagirtî. Û evro resîdê hewe sifir e. Vê cahîn li hîviya çi ne? Û eger te bivêtin ji vî rengê bextreş nebî ji mirova, bila bawerî te hebitin ku Xwedê tiştek ji te men'e nekiriye eger men'a wî pitir faydê te tê de nebit. Û belayeka bi tenê jî wî neînaye serê te eger bo hindê nebitin da ew te pê bi ceribînit. Û ew te namirînit eger bo hindê nebit Da careka dî ew te rakete ve û ew te ranakete ve eger bo hindê nebit da berê te bide te êkê ji du rêka, seadeta her û her yan şeqaa bêdîmahî. Hêvî û dua me ji Xwedayê mezin ew e ew seadeta berdewam û dilxweşiyê bi rizqê me biketin û me ji bextreşî û şeqaê biparêzit.